Koma Ahmet stranên xwe yên herî xweş Mêrdînê hecandin. Konserta Koma Navdar Caliye Şeredariya Artukluva di çarçoveya Şahî Biharê de hat li darxistin. Hezkerên komê jî bi hevaheng beşdarî stranan bûn û li bîranînên xwe şevek dîrokî zêde kirin. Ev netewperestiya ku ji bo me hewceyê pêwîst e ji bo Kurdistana me ew bê mebestê dibe pêştir ji bo wê gelek girîg e Koma Ahmet îro li vir em jî ji Lemergê ji Geverê hatin. Şevekê pir xweş e, gelek keyfa me heye. İşte siz sala Koma Ahmet hasbederi. Em coş dibin. Her bir şey Kürdistan, her bir şey Koma Ahmet. Roja me pir xweş û yani her bir şey Koma Ahmet û her bir şey Koma Ahmet her bir şey Koma Ahmet. Konsera me pir xweş e. Strana wanî herî gelcî hez dikim. A kulîlka azadiyê bû. Strana wan kişî hez dikim lê awe cî kîdinê. Endamê Koma Ahmet ku di dîroka xwe de cara yekem bû li Mêrdînê derketin. Ser dike kelecana xwe derbirin û spasî li hezkerên xwe kirin. Dema Mêrdîn tê gotin jiyanê dam zimanê Kurdî zêdetir kartînin. Ez gelekî kêfxweşim. Li bajarekî wisa kevnar, bajarekî wisa kurdewarî em pir serfirazin. Me ser axa xwe me welatê xwe jiyanekî însanî jiyan nekir. Eva dilê me de kederek e, eva dilê me de kulek e. Niha em vê kula dilê xwe da, em vê kedera dilê xwe da paqij dikin. Wextek dirêjê me dixwast em werin Mêrdînê. Derfetê wiha çêyî bû em hatin gelê me ji vê derê toviye ji bo me. Endamê Koma Ahmet diyar kirin ku dê di demên pêş de wan jî di tev da li gelek bajarên din jî konsertên xwe li dar bixin û hesrêtan bi salan bi wî awayî bi dawî bînin. Abdulselam Akinci Rûdaw, Mêrdîn.